Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn berdewam in û piraniya bajêrê ketiye di destê hêzên YPG'yên bi ser Partiya PYD de. Berdevkê fermiyê hêzên YPG'yên bi ser Partiya PYD de Rîdorê Xelîl ragihand ku piraniya bajarê Hesekê niha dibin kontrola hêzên YPG'yên bi ser Partiya PYD de ye. Li gelê paşketina hêzên rejima Esed û têkişkandina rêxistina Daeş ya terorî. Herwiha navborî ji ajansa Reuters re da zanîn ku hêzên rejima Esed li Hesekê hatine herfandin û nekarîn berevaniyê di ber bajêr de bikin û hebûna rejîmê li Hesekê tenê wekû Sumbul maye. Li ser rewşa dawiya bajarê Hesekê duh taxa neşweya Rojava de hate topbarankirin ji aliyê taxa Şerî'a ve. Herwiha balafiran taxa navborî herwiha taxa Dolaba Eweys bomba baran kirin. Li aliyekê din li nêzîkî navçeya Xezê li otomobîleke mayînkirî teqiya bêyî ku encamê wê teqînê bên diyar kirin. Herwiha hîn şer û pevçûn li derdora Guristana taxa Xwêran berdewam in û çekdarên rêxistina Daişê xwe li navçeya bajarê werzişî û meydana Seqqafa asê kirine û hatine dorpêç kirin. Rewangeha Sûriya mafê mirovan jî îro ragihand ku serkirdeyekî Daeş bi regezê Tunîsî li gel 5 çekdarên Daeş di encama bombabarankirina Foca Mêlebiyê li başûrê Hesekê hatin kuştin û nehatiye zanîn ku ew bombabarankirин ji aliyê balafirên rejîmê yan balafirên hevpeymaniyê ne. Malpera fermiya rejima Sûriyê Sana jî ragihand ku hêzên rejîmê êrişeke tund li ser çekdarên Daeş lê peymangeha pêşesazî û kombûna dibistanan herwiha rêveberiya veguhestinê pêkanîn û di encam de hejmareke çekdarên Daeş hatin kuştin. Li gundewarên bajarê Hesekê jî şer û pevçûn li derdora gundê Sîlaliyê û gundê Recman di navbera hêzên YPG'yên bi ser Partiya PYD de rûdan ku çekdarên Daeş hewl didan li wê navçeyê pêş bikeve. Da ku dorpêçî li ser çekdarên xwe li bajêr hilîne lê ew hewlên Daeş hatin têkbirin.